Çi Kurdek be temaşevanên hêja bi serê xwe biçe tevlî Kongreya Niştimanî ya Sûrî bibe, ew nûnertiya Kurdan nake û nabe di dema pêş de jî li ser navê Kurdan were hesibandin. Çima? Ji ber ku li Sûriyê pirsa Kurd ne pirseke şexsî ye, pirseke netewî ye, pirsa bikêmanî 4 milyon Kurd in. Kongre, Kongreya Niştimanî ya Sûrî sibe roja sêşemê dest pê dike. Îhtîmaleke mezin heye çend Kurd tê de beşdar bibin lê bi fermî tu partiyeke Kurdî ne ENKS'ê, ne PYD'ê, ne jî tu partî û saziyeke din, ne tu dezgeheke din ya Kurdan ku nûnertiya Kurdan bike nehatiye vexwendin. Min carekê gotibû tevî hemû kêmasiyan jî nûnerên Kurdan li Sûrî tevgera siyasî ya Kurdî ye ku ji sala 1957 ve hatiye avakirin. Nûnerê Kurdan ne filan kes û bêvan kes e li Şamê. Piştî çend civînên Komîteya Amadekar a Diyaloga Niştimanî ya Sûrî li gel hin xelkê navçe û parêzgehên Sûriyê roja Sêşemê 25 ê Sibatê bi fermî rûniştinên kongreyê dest pê dikin. Şandina vexwendinên beşdarbûnê bi navê kesan Yekdengiyek di nav aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de li himber vê kongreyê durist kiriye. Endamê Polîtbîroya Partiya El-Wehde û nûnerê wê li Başûrê Kurdistanê Mehmûd Mihemed ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Ev kongre yekreng e. Mebesta vî lidarxistina vê kongrî bi navê Kongreyê Niştîmanî Sûrî ya ewana dûrî ji niştimaniyetê ya. Û rengekî bi reng yek reng û bi bê destnîşan destnîşankirinê ew renga bi qenaetê me eva dûr e ji emeliya demokratî. Gereka eger rast e dixwazin bi navê Kongreyê Niştîmanî Kurd Sûrî lê bikin gereka li her bera ew komîte amadekar nûnerê xwe bişên her bajarekî li wir kombûne çêbibin bi hemû layên Partiyên siyasî, civaka sivîl, rewşenbîr, siyasetmedarê kevn tev de beşdar bibin. Ji aliyê xwe ve endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû Faris Osman ji Rûdawê re ragihand ku nûnerên rastîn ên gelê Sûriyê di kongreyê de beşdar nebûne. Nerîna me di wek Partiya Pêşverû ev kongrê bo li dar keve nikare xidmeta miletê Sûriyê bike ji ber ku yek aliyê nûnerê heqîqî ê miletê Sûriyê tê hazir nebûne wek ew pirsgirêkê mezin nikare çareser bike û ji xwe wek Kurd em tê de hazir nebûne nûnerê heqîqî ê miletê Kurd tê de hace nebûye wek tevgera siyasî, kî tê de hace dibe di baweriya me de nikare pirsgirêka kurdî bibe vî kongerî, nikare berevaniyê di ber pirsa kurd bike û nikare berevaniyê di ber pirsgirêkê Sûriya evê mezin bike. Ji beşdarên kongreyê dê şeş grûpên cuda bên dirustkirin. Her grûpek dê li ser babetekê gotûbêjan bike. Hisên Omer, Rûdaw. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed li gel min e. Dilxwaz bi xêr hatî. Çi amadekariyên kongreyê ji bo sibe hene û Kurd beşdar dibin yan na? Belê Dilbixwîn, îro roja yekê ya Kongreya Diyaloga Sûriye îro dest pê kiriye. Di bernameyê îro de wekû hevnaskirinekî ye, taybetî ji ber ku ev gelek kes yê ku hatibûne vexwendin ji bo kongreyê derveyî Sûriyeyê bûn. Îro ew gihan û hatine pêşwazîkirin. Piştre di nava cihê ku ez lê dem, cihê ku kongir tê de dihête kirin, wê wekû nanxwarinekî werê encamdan jî. Di vê derê de nêzî 600 kesî hatiye vexwandin ku di Kongreya Diyaloga Sûriyeyê de beşdar bibe. 90 ji sedî beşdar bûye, 10 ji sedî yê ku giriftê wan hebûn yan jî yê ku nexwestiye hazira Di vê kongreyê de hazir bibe hazir nebûye. Ji parêzgeha Hesekê Dilbixwîn. 25 kes hatin vexwandin lê ev 25 kes wekû kesayetiyên Ereb hatine vexwandin. Beşê Kurdan cuda bû ji wan 25 kesan yanî 25 kes ji Ereba hatibûn vexwandin lê beşekî dî cuda ji bo Kurdan hatibû terxakirin lê ez dikarim bêjim ku aliyên siyasî bi fermî di vê kongreyê de kes ji wan amade nebûye. Wekû tişta ku me bi çavê xwe dîtî çend kesek wekû kesayetî di nava vê kongreyê de beşdar bûn. Ez vê dê dixwazim Bedir Mele Raşîd werbigirim ku wekû kesayetiyekî di nava kongreyê de hazir bûye. Kak Bedir, ez dixwazim ji vê yekê dest pê bikim. Aliyên siyasî yan tevgera siyasî nexwest were kongreyê hazir bibe ji ber ku vexwendina fermî ji bo wan nehate kirin. Êwa hûn nûneratiya kê hatine vê derê? Hûn di nava vî kongreyê de çi dikin? Hûn çi dixwazin bikin? Dema we baş û a temaşevanê me nî hêja û silav ji Rûdaw re ji hemû xelkê Kurdistanê re. Îro nûneratiya Gilvêdekê çêbûye, nûneratiya pirê wê yanî xelkê tevê hatine ne ne nûneratiya a pêkhateyê Sûrî ne yanî xelkêk hatine vexwendin tir tevê wana bi navê xwe hatine yanî ne bi temsîliyeta a gembêjin ji a olî be ya an jî a netewî be ji war hatine yanî ev cudayîtî tu di hundirê qaê de tu li wir dikari bibîni vay cudaybûn ya hinek hene xelkê xiristiyan in hinek xelk hene em bêjin ê dirzî ne ji rengê wana ji jilê wana wilo lê eva hanî hatî şandin ne bi rengekî re bi heme aliyê siyasî re rûnên ev tiştê han tê tune bû li ê me li wek wextêk bê ser me mesela me em li vê dekê amade ne wek navendekî lêkolînê ez xelkekî kurd im yanî ez mesela ez wek kurdekî hazir dibim bes ez ne nûnaretiya a siyasî nî ez dibêjim a terefekî siyasî nî kurd dikim eva ya tiştekî wisa tê ditin. Baş e. Min ji vê derê min ji vê derê min ji gelekan pirsî bi taybetî ji berdevkê weke gotî komîteya amadekar jî min got kurd li vê derê ne hazir in destê min girt got van kurd in va kurdek e. Baş e li vê derê dibêjin va kurd hazir in yanî hebûna we li vê derê îro dê xuyakirin ku kurd li vê derê hazir in û tevgera siyasî daye xuyakirin ku em li vê derê hazir nabin yanî şaxek di vir de dirust bû. Zane ana git vê pirsa han jê bikit bê mesîhî jî ne hazir in ê bê vay mesîhî jî li vir hazir in. Lê mesîhiyê em bêjin aliyê wan î siyaset ê siyasetê haziriya xwe bi navê xwe nî siyasetmedar yan navê xwe nî grûpê siyasetê amede nebûne. Yanî kesek bi vê amedekariya yanî bi vî rengê han amede nebûyî di hundirê kongirê de. Ji ber wilo wextê git bê evaya kurd in hene e kurd in hene. Lê aliyê wextê em bêjin siyasetê axaftin in hebin, guftûgoyên hebin di nav wa de û partiyê kurd de ew waya tiştekî cuda ye ji vê. Yanî ji ber xelk ji wek min got ji tevahiya Sûrî hatine vexwendin bên vê dekê û ji wê nav hinek kurd hene hinek ereb hene. Ne hemû kurdê Sûrî em bêjin di em bê di di selika ya di baskêta a Siyaseta a partîzaniyê de yanî a hundirê partiya de yî. Li vê dekê hinek xelk hene ê em bêjin lêkolîner in, hinek xelk hene ê aktîvîst in nav civatê de. Ev xelkê wilo tey peyde dibin. A di dua jî biryarekî kurdînî netewî ez bêjim yanî em bêj ENKS'ê yê ji PYNK'ê ji Herêma Kurdistanê bi qutkirîn birîna a Di di çûn û hatina Şamê wek netewekî Kurd îro tiştekî wilo tune yanî ji aliyekî Kurd ve nehatî çi kesê Kurd neçe hundirê Şamê yan kongrat hazir nebe. Wextêk biryarekî netewînî ji aliyê em bêjin ENKS'ê û PYNK'ê û bi tevahî derkeve ev li vê dekê tiştekî axaftinekî di tê holê yanî wî çaxiyê eva han wek em bê xwîna Kurdî jî em bêjin lê eva di tiştekî dî yanî. Li vê derê aliyên siyasî yan jî tevgera siyasî bi giştî cuda kîjan alî bê. Dana xuyakirin ku Erdogan di vî kongreyê de hazir nabe ji bo ku nehatine vexwendin wekû aliyên siyasî ku nûneratiya Kurdan dikin di wan navçeyên Kurdî de. Li vê derê hebûna we li vê derê bi navê Kurdan hûn nabînin ku ino we mafê Kurdan we xwar yan jî we kerta Kurdan şewitand Şamê? Na tiştekî wisa nabînim ji ber wextê evaya li vê dekê amadekar dibim min navê xwe wek rêveberê li navendekî lêkolînê anî. Yanî ji ez ji parêzgeha Hesekê rêberekî navendekî lêkolînê min negotî ez nûnerê netewa Kurd im. Ez Kurd im, serfiraz im bi Kurdayetiya xwe. Ew dibêjin hûn nûnerê Kurdan in, me Kurd li vê derê daxwaz kirine, Kurd hazir in. Zanin gelek guftugoyê siyasetê de hene, yanî siyaset ana tiştekî wisa ye, her yekî siyasetmedarêk bazdana xwe bike ser karê siyaseta xwe wê gotin nabêje ez wek lêkolînerekî ez nikarim hemû aliyê siyasetmedarê. siyasetmedar ez bêjim rajim barê wê ser milê xwe û ez gotinê wana di hundirê defterekî deynim ez hesabê wana wilo bikim. Evaya tiştekî ew siyasetê dikin. Doh biryarekî a petrolê bi qesedêr standin. Hatin biryara petrolê ji min pirsîn wekî yekî kurd ev ji bercewendiyê kurdayî ya ne kurdayî. Hatin ji miletê kurd tevî pirsîn eva han ji bercewendiyê weyî ya ne ê weyî. Ana hinek nûnerê ENKS'ê li vê dekê bûn ev pirsa han hat kirin. A di dua vê kurd berê xwe bidin rexnê li partiyê xwe bikin. Em li partiyê xwe bikin, li ENKS'ê bikin, li PYNK'ê bikin. Ge em wek miletekî di hundirê Sûrî de hereketekî me nî siyasî emrê wê nêzî 80 salî heye îro roja îro. Ev hereketa siyasî nî ge em bêjin di hundirê çar mehê dawî de nikare bi deh mirova ji nava xwe derxû bê. Evana nûnerê kurd in di aliyê siyasetê de. Ne di aliyê em bêjin civaka sivîl heye. Yanî ana tu nikare kurda gişa bike partîzan. Yanî tu nikare gişa têxe hundirê partiyekî de û tu bê wilo. Tê hazir bibe vir de û tê bi navê partiyê. Evaya tiştekî neheq e yanî. Gi tu li miletê xwe bike, tu hemika bike siyaset. Îro li hundirê Sûrî de xelk pê amade dibin. Di hundirê em bêjin wîzareta derve gelek wîzareta de bes kurd di tiştekî de ne amade ne ji ber xwe dixin hundirê partîzaniyê de. Gelek spas pê ji bo te. Demê te baş bê. Gelek spas bê. Belê dibixwîn wek min amaje pê kirî ev roja yekê ye siba jî li demjimêr nê sibê dê ta ku pênc berdewam bê dê di nava wê de gengeşe bihête kirin behskirin bihête kirin ku di nava de dê hindek grûp werine amadekirin li ser avakirina destûr û herwiha pêşxistin yan jî çaksaziya yan jî ez karim amaje bikim rolê civaka sivîl yanî gelek mijar hene siba wê di nava kongir de hête behsêkirin lê ez dîsa tekez li ser wê yekê dikim dilbixwîn çi aliyê fermî yan jî tevgera siyasiya kurdî di nava kongreyê de hazir nebûye tişta min hejmartî weke kurd vê dê li ser desta hatine jimartin weke kesayet bûn nêzî şeş heta deh kesan bûn. Belê gelek spas peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed.